Azadî. مشان تقولونها تعرفون حقوقكم. ها الله يعافيك. روحي نوصلتي لهدول. Bela ne diktatorî be. Pîrek û zilam wek hev in. Wek hevî. Xwe îro em derketine hemla tundiya ser jinê yê. Em dibên heya jinek lêdanê bi xwe, jinek girtî hebe, jinek li kîja dewletê bi di bin zilm û zorê de bi, ji xwe tu jin îro hurriyet nestendiye. Em li bajarê Zirganê ne, em derketin me li mehelata bela kir, me seyare sekinan me bela kir, me li her kesî bela kir, saziya bela kir. Şor ji xwe wexta bigihê her kesî em dixwazin bigihê bêtir zilama, xorta, em dixwazin ew jî bixwînin, jin bixwînin. Yanî di malê de bi her kes kari bixwîne. Ne wek wexta tenê em muhadarakê bidin ya em herin malekê tenê, em dixwazin bigihê her kesî. Em dibên bera jin bêdeng nemîne. Yanî çi jinek lêdanê bixwe, di bin tundiyê de bi saziyê me hene, bera bên mala jinê, bera bên kongrastan, bera bên tiştê xwe bêjin ji ber yanî heger dimîne di hundirê wan de digihê hedê kuştinê, digihê heqê hedê îxtîsabê. Em dixwazin her jin xwe bigihînê me, wê çaxê em her yekê heqê wî didêne û her yekê heqê xwe digihê heqê xwe. Îro ji xwe îro dewleta Tirk ew hecematê wê li ser me dihêlê jin di hundirê mala xwe de bê av e, bê bêkar e, bê tiştekê. Ew jî li ser û zilam li ser yanî tundî li ser jinê gelkî giran dibe bi hecematê ê dewleta Tirkî. Gelekî di ber xwe dide. Ji ber di vê de ka îro xeta cebhê yê yanî yanî çiqas karibi di ber xwe dide. Em di îro her yekê di mala xwe de di ben qesfê de jî em ji mala xwe dernakevin û jin berxwedaniyê dike. Dewleta Tirk îro bereqe yanî tundiya xwe li ser me kêm bike, bi dawî bike. Ji ber ku îro giş li ser jinê ye, jin jî yanî dikeve hedekê ew jî nema zane wê çi bike yanî him ji aliyê zilam de him ji aliyê dewleta Tirk de yanî jin jî li vê de ka gelekî zilmê dixwe. Em îro jinê jî dixwazin û gava bavêjin berxwedaniyê bikin, em îro giş em ê jin dest bi dest bin û em ê bi hev re bikin. Û em îro zilam jî dixwazin wek heviyek di orta wî û jinê de çêbibe di hundirê malê de, di hundirê saziya de ew jî yanî hebkî di ber xwe bide ji ber ku ew jin bibin يك يعني حدا يقرا لك مو مشكله بس انا العندي بالبرنامج. لازم يقدر مرته ويحترمها ام اولاده وزوجته. عمر اذا 50 60 سنه 100 سنه 70 سنه حسب ما الله يقدر له. جين جيانا.